Em niha li navça Xelfetiyê ya Rihayê ne, girseya ku hatiye vê derê kom bûye dimeşe ber bi gundê Amarayê yê Rêberê PKK Abdullah Ocalan ve dimeşe. Dixwazin rojbûna wî pîroz bikin, ev çalakiya pîrozbahiyê ji bo wî tê lidarxistin. Niha li gel min parlamenterê Şirnexê birêz Zekî Îrmez heye. Ez ê ser pêvajoyê pê re biaxivim. Merheba ji te re. Merheba spas serçava. Meha Nîsanê de gotin wê gav bêne avêtin, gavên ber bi çav. Wê çi gav bêne avêtin li benda çi ne wan? Hine ew gavên behs dikin, qala wê dikin gelek ji xwe pêşiya cejnê bihatiyan avêtin. Em li bendê ne, li benda wa gavan e ew gavên şênber ên zagonî dikin. Wekî şert û mercên Rêzdar Ocalan guhurtina wî û azadiya fîzîkî ji derveyî wî ev rêhevalên me yên li zindanan de wekî endamên PKK wekî yên li siyaseta demokratîk a gelê Kurd de tekoşîn kirîn çûyîn diasporayê bên tevil siyaseta demokratîk bibin. Em li bendê ne gavên alê zagonî de bên avêtin. We li hev kiriye? Yanî lihevkirinek ji xwe ne wekî şert û merc em behs dikin. Qonaxa yekemîn, qonaxa duyemîn hûn zanî behs dikin. Qonaxa yekemîn wekî alê PKK ve alê rêberê PKK ve ji xwe hat avêtin. Qonaxa duyemîn wekî bê şert û merc çi bû ew e wekî gavên şênber alê desthilatdariya dewleta Tirkiyê ve bê avêtin. Ew ji çi bû? Ji ber ku ev pêvajo bimeşe, ji ber ku baweriyekê bide civaka Tirkiye û gelê Kurd alê zagonê de wekî çerçeveyek a zagonî bê amadekirin û endamên PKK'ê bên tevî siyaseta demokratîk bin yên ku zindanan de bên berdan, şert û mercên Rêzdar Ocalan guncavtir bibe. Ji xwe hin gav ne hewceyî guhertina zagonan e ji. Baş e, meseleya pirsa Kurd ji bo ku bê çareserkirin di aliyê ziman de, naskirina zimanê Kurdî di makezagonê de, hemwelatîbûn, perwerdeya bi Kurdî, derheqê vê yekê de ji wê gav biavêjin? Elbette ki ew ji tabî ki wekî muzakereyek demokratîk de yê bê nîqaşkirin. Yanî piçekî rastî daxwaz û xwestekên gelê Kurd li wê astê de heye. Çi dixwazin wan? Çi dixwazin? Zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Statuyek a zimanê Kurdî hebe. Hebûna gelê Kurd li destûra bingehîn a dewleta Tirkiyeyê de bê mîsogerkirin û ji derveyî wê rêveberiyek Bi wî awayî wekî pergala dewleta Tirkiyê bê guhortin û her niştecihên dewleta Tirkiyê de yê cih digirin bikarin rêveberiyekê bikarin xwe rêve bibin. Û hûn dizanin şertik ê Yekîtiya Ewropa heye. Hê şerha dewleta Tirkiyê li ser wê heye. Gelek ew yanî şehr rabi ku. Yanî selahiyetên şaredariyan bêne zêdekirin? Belê belê eynî bi wî awayî tabî ki model hene. Dewleta Tirkiyê gelek li gorî xwe û li gorî rastî hemwelatiyên xwe yê ku dewleta Tirkiyê de cih digirin gelek û pergalekê ji xwe guncav pêk bînitin. Ev tabî pergal çi dibe artiq û ji bo ku pirsgirêka Kurd bi demokratîk bi aştiyane bê çareserkirin guncav e rastî. Ew pêk neyên halî le pirsgirêka Kurd wekî bi koka xwe de nayê çareserkirin. Baş e zor zor spas. Spas xweş. Hûn Gelek spas ji birêz Zekî Îrmez re parlamenterê Şirnexê yê Dem Partiyê. Dibêje divê bi awayekî berbiçav di meha Nîsanê de yanî vê mehê de gavên zagonî yê qanûnî bêne avêtin ev aliyê ewlehiyê û vegera PKK'ê de ye. Lê di aliyê di de jî ji bo naskirina zimanê kurdî û perwerdehiya bi zimanê kurdî jî divê gavên şêrber bêne avêtin ev daxwaza wan a sereke ye.